Li beşa vê carê ya nasandina Kurdan li welatên derveyê axa îro ya Kurdistanê, em dê bas ji bûna Kurdan li Misrê bikin. Man û bûna Kurdan li Misrê vedigere bo dîrokeke gelek kevn û heta li dewrana desthilata Fîrewnên Misrê de jî bas ji Kurdan tê kirin. Berçavtirîn kesayetiya Kurd li dîroka kevna Misrê de keçek a bi navê Nefertîtî ya keça şahê Mîtaniyan e ku digel Exnatûnê Fîrewnê xwedî hêz û şiyan ê Misrî zewicî bû. Û tevî karlêkerî li ser şêwaza desthilatdariya Fîrewnan, rola kurdbûna vê jî tê dîtin û desthilata Kurdan li Misrê de li vê serdemê de gelek berfireh bûbû û Nefertîtî bi şajina du welatan dihate naskirin û li warê pêgeha civakiya xwe wek Kleopatraya şajina Misrê bû û ji aliyê Misriyan ve bi şazadeya xwedîmîrat, jina civan û bi şan jî tê bîranîn û ji sala 1353 heta 1336 a berî zayînê anku 17 salan desthilatdar bû û berpirsê tevahiya pêşketinê kulturî û civakî bû. Huner û şaristaniyet heta asteke bilind bi pêş bir û xwedayê Misriyan bi xwedayê rojê anku xwedayê Êtûn an Atûn guherand. Lê piştî mirina vê, dîsan ola berê ya Misriyan kirine ola Misrê. Li derheq desthilatdariya Kurdan li Misrê de, gelek zanyariyên serrast li doreya desthilatdariya Nêfertîtî de li ber dest nînin, lewma em bas ji vê yekê nakin. Bûna kevnar a Kurdan li Misrê li nav dûkelekê ji efsane û çîrokan de maye. Lê ya ku bi belgê ye, hatina Selahedîn Eyûbî bo Misrê ye ku li vê serdemê de împaratorê Îslamê bû. Li dîroka Misrê de Nefertîtî, Selahedîn Eyûbî xwediyê dîrokên herî kevn in. Li Misrê de Kurd li piraniya karên teknîkî û endazyariyê de kar dikin û li warên cuda yên Misrê de xwedî şiyan û xwedî bandor in û her wek Kurdên li Sûdanê bi mirovên zîrek û xwedî kultur têne naskirin. Li civaka îslamiya îro de jî kesayetiyeke wek Ebdulbasit xwedî navek cîhanî ye. Kurdan li warê avedankirin û pêşxistina şaristaniyet li Misrê de gelek pêngavên bilind avêtin û niha jî hejmarek ji bînayên avakirî ji aliyê endazyarên Kurd ve Pêş li bajarê Misrê bi taybet li bajarê Qahîrê de her mane û cihên balkêş bo torîst û geştyaran in. Pêka amarên kevnên 50 heta 60 salî berî niha zêdetir ji 400,000 Kurd li Misrê de dijîn û li bajarê Qahîrê û derdora Eswanê heta bajarê Qiraxabiyê Eskenderiyê de bi heşîmeteke zêde têne dîtin. Li civaka rewşenbîran de jî Kurd roleke aktîv heye. Têkilî û peywendiyên xelkê Misrê her ji destpêka desthilatdariya Nefertîtî ve bi awayekî kêm û zêde her hebûye û şahidiyên Kurdan gelek caran peywendiyên baş û aştîxwazane digel desthilatdarên Misrê hebûne ku rola Nefertîtî û zarokên vê xwedî bandor e û li destpêka girtina Beytulmuqeddesê ji aliyê Selahedîn Eyûbî û berfirehbûna desthilata Eyûbiyan û hatina Kurdan ji aliyên cuda yên Kurdistanê bo Misrê, bûye sedem ku beşek ji Kurdan li wir bimînin û li beşên tîcaret, leşkerî û warên din de roleke berçav hebûne. Li serdema Împaratoriya Osmaniyan de jî Kurdên ku hem li desthilatdariya Osmaniyan de bûn û hem li vê serdemê li Misrê de bûn, bi taybet li serdema Mihemed Elî Paşa û desthilatdarên piştî wî, Li sala 1517 heta 1952 an bandor û karlêkerî li ser man û nîştecîbûna Kurdan li Misrê de hebûn. Li serdema Osmaniyan û serdema desthilatdariya Mihemed Elî Paşa û şûngirên wî di warê koçberiya Kurdan de zêdebûneke berbiçav hebûye. Lewma kesayetiyên Kurd li Misrê de piştre û berê jî hebûne. Ku xwedî cihekî girîng in û ji bajarên Kurdistanê koçberî Misrê bûne. Bi pêka belgeyan sedan sal e ew Kurd bi xelkê Misrê re bûn yek û koka wan ji xelkê xwe yê resen qut bûye û bi tenê navê wan bi Kurdî maye. û rêjeya herî zêde ji wan nikarin kurdî biaxivin û hinek ji wan renge çend peyvên kurdî jî nezanin. Pêşnavên wan zêdetir bi kurdî tê dîtin. Li gorî deverên xwe yên resen ên ku jê koçber bûne an jî hin taybetmendiyên xwe yên fîzîkî ji nav wan gelek serkirdeyên leşkerî, rêvebir, dadwer, pizîşk û tacirên serketî derketine û her yek ji wan li warê pisporiya xwe de xizmet bi xelkê Misrê kirin û dewre an çerxa Ronesans û rewşenbîriyê û nûjenkirin û pêşxistina Misrê bi destên wan hate kirin û niha jî berdewam e. Lê tevî wan hemû xizmetan, Kurdên li Misrê ti car neteweperestiya xwe ya kurdî înkar nekirine. Tevî ku Kurdan bo pêşxistina Osmaniyan û xelkê Misrê nirxên giran dane û bi keda wan gelek pêşkevtinên mezin û bingehîn qewimîne, lê mixabin ne Osmaniyan û ne Misriyan li dema xwe de, li dema ku xelkê Kurd dihatine qirkirin û koçberkirin û jinavbirinê, Ti pêngavek li serdema desthilatên xwe de bo Kurdan hilnegirtin. Li sala 1867 a zayînî de Qayim Emîn ku Kurd bû, yek ji rêberên tevgera Tehrîr El Merata Misrê bû. Her wisa Ehmed Şewqî sala 1868 a zayînî tevî ku helbestvanek gelek bi nav û deng bû, tevahiya Quranê bi bîr bû û yek ji kesayetiyên herî bilind li nav Misrê de tê naskirin. Nivîskarê navdarê Misrê yê sala 1889 a zayînî de Ebbas Mehmûd Elîqad bû. Kesayetiya din a bilind li Misrê li sala 1910 a zayînî Mehmûd El-Milêcî bû ku bi Antonî Quînê Rojhilat dihate naskirin û yeke diktoreke bi navûdenga Misrê ya sala 1911 a bi navê Sehîr El-Qelemawî Kurd bû. Her wisa Ebdulbasit Ebdulsemed ku bi navbangtirîn Quranxwîn li cîhanê ye û bi dengê gelek bedev û bêmînak Quran xwendiye, Kurd e û ji Kurdên Eyûbî ye. Li warê stranbêjiyê de jî li sala 1943 an de Saad Husna ku li Misrê de bi Sindrêlaya Misrê tê naskirin, yekek din ji kesayetiyên bi navbanga Kurd li wî welatî ye. Yekem rojnameya Kurdistan jî li serdema xwe li bajarê Qahîrê de hate çapkirin û çendîn cihên rewşenbîrî li jêr navê Bedirxan ku malbateke xwedî ket li warê kulturî û warên siyasî û leşkerî li dîroka Kurdistanê de rol hebûne, li bazar û dukanên bajarên Misrê hejmarek dukan bi navên Kurd an Kurdî têne dîtin. Dema mirov bixwaze ji xizmeta Kurdan bi netewên din û li welatên wan de bike, bi hezaran pirtûk hewce ye. Lê ya herî girîng ev e ku dagîrkerên Kurdistanê nehîştine ku Kurd li welatê xwe de bi başî perwerde bibe û an ji nav birine an bûne sedem ku ji welat derkevin û keda wan bo welat û xelkên din be. Hekî cangorîkirin, xebat û keda Kurdan li welatên derveyî Kurdistanê li ser hev kom bikin, zêdetir ji dîroka dehan welatê serbixwe yê îro ked û xebat hatiye kirin. Lê niha li rewşek ku îro gelê Kurd li Kurdistanê de li jêr sitema netewî ya dagîrkeran de ye û hemû nasnameya wî tê înkarkirin, hewce bi ked û xebat bo avakirina wî welatê landika mirovahî û şaristaniyetê heye. Lê mixabin nebûna yekîtî, planên dagîrkeran û her wisa bêdengî û xemsariya civaka cîhanî derfet nedaye ku Kurd bikare wî welatî avadan bike û li rastiyê de bilî Kurd ti kes li xema Kurd û Kurdistanê de nîne û piraniya Kurdan jî hewla hewce bo vê yekê nadin. Spasiyê li we dikim ku li torên civakî de me dişopînin û bi like, comment û subscribên xwe hêzeke zêdetir didin me ku bikarin berhemên baştir, zêdetir û zanistîtir pêşkêşî we bikin.